Ew kiryareke tundûtûjiyê bû û bû sedema mirina pênc xebatkarên rojnameya Annapolis Capital Gazette û jiyana kesên sax jî guhert. Di nav wan de jî rojnamevanê wênegir Paul Gillespie. Ez li ber kompûtera xwe rûniştî bûm û min teqînek bi deng û dûvre jî şikestina camê bihîst û ew bû ku ji deriyê pêşîn gulebaran dikir. Piştî vê bûyerê rojnamevanên Capital Gazette li pişt kamyoneke hevalê xwe kom bûn û dest bi nivîsandinê kirin. Di tîrmeha 2021an de kesê ku êrîş kirî tawanbar hat dîtin. Wî got ku ew ji rûmalkirina rojnameyê ya li ser vî aciz bûye. Ew dê ji ber kuştina wan kesan heta hetayê di girtîgehê de bimîne. Lê ji bo Gillespie bîrînanên vê rojê hêşta jî zindî ne. And when I'm feeling really bad, it feels like I'm just waiting to die. Gava ku ez bi rastî xirab hest dikim, wisa ye ku ez li benda mirinê me. Hûn dizanin, li benda tiştê ku diviya bi wê rojê bihata serê min. Catch up to me. Navenda Dart ji bo rojnamegerî û trawmayê li Zanîngeha Columbia ya New Yorkê dibêje ku 80% peyamnêr rastî bûyerên xirab yên girêdayî kar tên û komê mîna US Freedom Tracker bi sedan êrîş û gefên li dijî medyayê tomar dikin. Ji bo Gillespie gulebaranê di jiyana wî ya kesane û karê wî de bandorek neyînî kiriye. I do get nervous about going to things and Ez ji çûyîna derve aciz dibim û heta demekê piştî gulebaranê û heta niha jî gava ku min dişînin karekî ew du caran hizir dikin ji ber ku li vir dema ku behsa tundûtûjiya çekan tê kirin hemû kes behsa Capital Gazette dike. Hevkara wî ya berê Rachel Pisela jî rizgarbûyekî din yê êrîşê ye. Roja gulebaranê Pisela di hundirê odeya nûçeyan de bû. Vê bûyerê jiyana wê jî guhert. As work went remote, Ji ber ku kar li mal dihêt kirin, ez texmîn dikim ku êdî wekî armancek navendî nemaye. Lê ez nîgeranim ka rojnamevanek çawa xwe diparêze. Hûn dizanin li mala xwe bê piştgiriyan jî desteka mirovên din. Li Annapolis, Guardians of First Amendment Memorial rêzê li pênc jiyanên vindabûyê digirin. Gerald Fishman, Rob Hayson, John McNamara, Rebecca Smith û Wendy Winters. Gillespie jî bi pêşengehekê rûmetê dide malbata xwe ya Capital Gazette. Ew hêşta jî karê xwe dike û pêgire bi rojnamegeriya xwecihî. Raporta Crystal Casiado Smith, Cetozel, Dengê Amerîka.